وی جاتن سر گوره زاروکی خوا اف بویر چاوا چی بو دکی کجان دمی دا بو کنه کیش مرا شروع بکی راست ابویره که حزین سیما daha 2016 çêbû çend mehkî din wê bibe 10 sal Guristana a Medenyayê a malbata Mala Fatımeyê şazda yekî Daişî hat xwe di daweta malbatê de teqand di netîca wê de 36 şehîd çêbûn û 140 birîndar û sisê muaq man erdê همیش مالا فاطمه نه Piranî ji mala Fatımê bûn, daweta mala Fatımê bûn, helbetî hinek cîran, dost ew jî mêvanê dawetê bûn û hinek xwarzê bi xaletî yanî him xwarziyê me re, mixaletiyê me re, cîranê me re, dostê me re ew jî hinek hebûn. Lê piranî yanî dawet a malbata Fatımê bû, şehîdê pir 26-27 şehîd ê malbatê bûn û nehdehkî din jî ê merva û dosta û nasa bûn. 140 birîndar çêbûn û sêman muaq. داعش kir di sisiyê meha deha di wek me got Daeş ev malbat bizanebûn hedef girt ji tarîxa wê welatparêziyê a Netewîya Kurdî ji dehê sala êberê û şoreşa Rojava de jî helbetî malbatê welatparêz cihê xwe şoreşa Rojava jî girtin wek vê malbatê fe dijmin xetitan gol hesekê mejzera bi komî çêke yanî çi qeysî Kurd ser hev bin malbat ser hev bi xwe wan biteqîne ji bo wî hejmara qurbaniya bêtir be. Gelek dawet di eynê deqê de di xetekê de bûn di bajarê Hesekê kêleka bajarê Hesekê di dawet sê dawet çar dawetê din salê daweta hebûn neçûn wan sala neçûn salên dîtir bizanebûn istixbarata xwe malûmatê xwe standibûn haziriya xwe jêr kiribûn û saet nehkên bîst deq êşevê millet pir bû malbat gelek hatibû û xwe teqandin em evê دنی و دعوت servir دا daweta me xwe teqandin ji ber nas kirin ev sale daweta mala Fatımê tê de çê dibe wê şevê xwe teqandin şevek reş bû rû reşiyek dîrokê bû rastî xemgînek mezin bû heta ana hîn ev malbat yanî xemgîniya wê dikişîne şîna wê dikişîne helbetî piştî vê tevcîrê malbat bi xeta xwe nî welatparêzî netewî û şoreşa a ji bo wî rêzgarkirina gelê me û azadiya pêşeroja vî milletî ye bêtir xwe nêzî kir